Dixwazin tu ji me re behs bike, tu bi xwe tu beşdarî gelek çalakiyan dibe, tu bi xwe beşdarî gelek meşan dibe. Em dixwazin tu ji me re behsa çalakiyê ku tu lê beşdar jî dibe bike. Jin çawa yê? Jin asasê mal di aliyê malê de asasê malê yê. Meselê tu bînayê dikî ji xwe re çêkê tu çiqîsî asasê wê qewîn bikê jin ew asas e. Rast. Jin asasê şoreşê yê. Jin asasê jiyanê yê. Jin asasê wekheviyê yê. Jin asasê aşîtiyê yê. Jin ne şerxwaz e. Jin aşîtîxwaz e. Di demê berê de jî wextê ku şer çêdibû, mesela eşîr, qebîla diketin qirka hev, jin diçûna bera wa. Mesela çarka xwe dihilda ew qebîle diman sekinî. Ji ber ku jin tim aşîtîxwaz e. Lê wextê ku şer bê ser jin fedakar e. Wextê jin têkeve şer de fedakar e. Li ber xwedêr e, berxwedêr e. Mesela jin ana nizanîbû çar gotina bêjê, ana te herê kîja mecalisê jin karê bi saeta waxifê. Karê mesela eşîra bi rê ve bê, karê malê bi rê ve bê, karê şoreşê bi rê ve bibê. Xaseten jinê me yê şoreşger. Jinê me yê şoreşger çavê temamê dijmina şikenandin ji xwe ew ne qebûlkirina wa got em qebûl nakin. Ji ber ku çavê wa şikenandine tirsa wa jî heye. Tirsa wa jî heye dibe ku jin bibe bê qebûlkirin cihê wan namîne qey ji cihê xwe ditirsin. Ji lewanê dibêm jinê qebûl nakin. Mesele wextê DAIŞ. DAIŞa DAIŞ diçû digobera em ser destê jinê neyên kuştin. Ji ber em ser destê jinê bên kuştin em naçin cinetê. Ay Xwedê li te xisto. Lê ema li ser destê YPJ'ê dihatin kuştin jî. Li ser destê YPJ'ê dihat kuştin û YPJ henûn bû. Ew digirtin jî ew ezab nedidan. Av dikirin devê wa dê me bi çavê xwe dît. Av dikirin devê wa, xwarin dikirin devê wa, tade li wan nedikirin. Ema êwe ku şervanê me digirtin, êhane dikirin. Heta ji wan dihat tiştê xerab dikirin.